Pênc dewlet di cîhanê de herî zêde rastî sizayên cîhanî tên. Gelo Sûriye di çi pileyê de ye? Dema ku dewletek rêkeftineke navdewletî binpê dike yan jî reftarekî şerangîrî dike yan dewleteke cîran dagir dike. Bê ku çi mihane û hincetek wê hebe, lewma rastî sizayekê tê. Dibe ku tunditijî ne bersiva wê be. Lema dewlet sizaya wê dewleta dagirker didin bi rengekî din, mîna sizayên aborî û armanc jê fişarxistine ser hikûmeta wê dewletê û wê siza dide. Gelek guftûgo cedel tê kirin di egera serkeftina van sizayan de û xistin û hilweşandina dewleta dagirker. Pênc dewletên cîhanî ku rastî sizayên cîhanî hatîn û maweya serokê wê mayî posta xwe de û serokatiya welatê xwe kirî. Mîna Rûsyê ku pileya yekê de tê û siza bi ser de hatine sepandin dema destêwerdan di Sûriyê de kir û sizayên wê ducar zêdetir bû. Ku di Şubata borî de êrîş bire ser Ukrayna û wê demê de sizayên rojavayî çend car zêdetir bû heta gehişte 6400 corên cêwaz ji qeyd û bendên aborî ku bi ser hikûmeta Rûsyê û projeyên bazirganî Rûsî de hatine sepandin. Hinek kesatiyên wê jî li xwe digire. Û serokê Rûsyê Vladimir Putin ma di posta xwe de, mîna serok yan serokwezîr heta sala 1999ê, lê dest danîbû ser welêt û di heyama wê demê de. Lewma Amerîka bazarên xwe bi Rûsyê re wê demê de sekinandin û yekem gujma sizayan bi ser de di adara sala 2014 de sepandin, piştî dagirkirina wê ji dorgeha Qerem re. Îran di pileya duwem de ya sizayên cîhanî de tê. Ev yek bi xwe ne tiştekî xerîb e li ser kesekê. Amerîka çend car siza bi ser Îranê de ferz kirin. Ji destpêka sala 1979 de dema ku Îranê 52 dîlên hilgirên regeznameya Amerîkî li cem xwe girtibûn. Ev yek di heyama salan de dubare bû. Ji ber piştevaniya Îranê ji terora cîhanê re. Ji hingî ve û heta niha 3616 siza bi ser Îranê de ji aliyê heft dewlet û du desteyên Neteweyên Yekgirtî ve hatin sepandin. Ew jî Amerîka û Yekîtiya Ewropa ne. Ew yek jî di sala 2006 de dest pê kir ji ber berdewamiya wê di bernameya wê ya atomî de û hewldanên wê ji bo bi pîtkirina uranyum bi mebestên peywendî bi çêkirina çekên atomî ve heyî. Ji xwe Sûriye di pileya siyem ya sizayên navdewletî de tê û 2608 sizayên aborî ji sala 1979 ve heta niha bi ser de hatine sepandin. Ew jî ji ber piştevaniya rejîma Sûriyê ji terora cîhanê re û piştevaniya wê ji Hizbullaha Lubnanî û Tevgera Hemasa Filistînî re. Piştre siza berfirehtir bûn. Carekî din di sala 2011 de piştî şerê Sûriyê siza bi ser de hatin sepandin. Dema ku miletê Sûriyê li dijî diktatoriya malbata Esed bi serokatiya Beşar Esed derketin xwepêşandanan û rejîmê bersiva wan bi şêweyeke hovane û tund û tîj da û xwepêşandar tepeser kirin. Wê demê de serokê Amerîka Barack Obama bû. Malên Sûriyê tecmîd kirin û sizayên rêgirtin li geşt û seferê bi ser wan berpirsên Sûriyê yê ku di ber tepeseriyê de berpirs bûn sepandin û rêkeftin bi Sûriyê re rawestandin. Piştre her yek ji Kanada û Yekîtiya Ewropa û Komkara Erebî û gelekî din jî siza bi ser Sûriyê de sepandin. Evan sizayan ne tenê ziyan gihandin hikûmetê û çend projeyên aborî di Sûriyê de. Lê belê gelek berpirsên Sûriyê û di serî de jî diktator Beşar Esed bi xwe jî kete bin sizayan de. Piştî Sûriye her yek ji Korya Bakur di pileya çarem ya sizayên cîhanî de û Venezuela di pileya pêncem ya sizayan de hat. Ew yek jî ji ber şer û bazirganiya çekên atomî û bazirganiya madeyên hişber û çend tometên din.